Yılmaz Güney, Wikipedia, Yılmaz Güney. Yılmaz Güney 1 Nisan 1937 li Edenê mirin Rezberê 1984 li Parîs. Aktor, terhîner û nivîskarekî zaza û kurmanc e. Navê wî bi tirkî wekî Yılmaz Güney tê bilêvkirin. Bi navê xwe yê rast Yılmaz Pütün wekî Yılmaz Güneyê tê naskirin. Yılmazê Başûr yanî Yılmazê Kurdistanê ango ew hemberî zehmetiyan xwar nabe, nakeve bihêvîtiyê de, naweste û serî naçemîne Yılmaz bi Kurdî tên wan wateyan. Ew li ser trajedî û drama xelkî xwe radibeste. Yılmaz Güney di sala 1947 de li gundê Edeneyê bi navê Yeniceyê hate dinê û yek ji heft zarokên malbateke karker e bi eslê xwe Kurd e. Jiyan dibistana seretayî angoya destpêkê û ya navîn li Edeneyê qedand. Ew li 9 salîya xwe ye dest bi karkirinê dike. Güney li bajarên Bembo bigira heta hesabgeriyê gelek karên cihêreng kir. Di wan salan de wêje bala wî kişand û dest bi nivîsandina çîrokan kir. Lîseyê li Edenê li zanîngeha Enqerê Hiqûq, li zanîngeha Stenbolê jî fakûlteya îqtîsadî xwend. Di salên lîseyê de ew gelekî ji hunerê re baldar û di wan salan de kovareke huneriya bi navê Doruk Lûtke derdixe û çîrokan dinivîsîne. Dema xwendina xwe berdewam dikir. Rejîsor Atif Yılmaz nas kir. Bi alîkariya Atif Yılmaz bû nivîsarê senaryo, lîstikvan û alîkariya rejîsor her wiha di sala 1957 de ji bo xwendina fakûlteya îqtîsadî diçe Stenbolê. Lê nikare dewam bike, ji ber ku ji sala 1955 ve ye takîbat û dadgeha derbarê wî de bi dawî bibû û di destpêkê de 7 sal û nîv bi cezayê zindanê û 2 sal û nîv cezayê sirgûnê tê cezakirin. Paşê dadgeha temyîzê biryarê xera dike û di encama dadgehê nû de cezayê wî dibe salek û nîv û zindan û 6 meh sirgûn. Lewma dibistana wî nîvco dimîne û rêyek tenê li ber wî dimîne. Bi gotina wî ew neçar e di dibistana jiyanê de û bi rêya mamosteyên ku jiyan qebûl dike xwe perwerde û hinî bike û ew wisav dike. Di vî warî de ew wiha dibêje: dibistana min pirtûkin, sînemeya girtîgeh, qanûnên jiyanê yên tund, zextên civakî, xayîntî û merxasiyê. Mamosteyê min jî jiyan e. Güney di sala 1972 de bi sedema ku tevlî bûyerên siyasî bûye tê girtin û 2 sal girtîgehê dimîne û paşê serbest tê berdan. Yılmaz Güney dema li Edeneyê fîlme bi navê Endîşe dikişand. Dozgerê yumurtalikê ji ber heqaretekê ku lê hatibû kirin kuşt û bi 18 sal cezayê zindanê hate mehkûm kirin. Yılmaz Güney di sala 1982 de girtîgehê Spartayê reviya û bi awayekî veşartî derkete derveyî welêt. Güney her wiha di 9 îlona 1984 de di 41 saliya xwe de li Fransayê çû ser dilovaniya xwe. Ew di fîlmên xwe de li ser tengasiya jiyana gelê Kurd radiwestiya her wiha, xebatên xwe li ser çîrok, ceribandin û senaryo nivîseriye jî hebû. Ew di jiyana xwe de ya hunerê de gelek berhemên giran buha li dû xwe dihêle. Fîlma Yılmaz Güneyê bi navê Yol Rê ji yek ji wan berhema ye. Rê di sala 1982 de bi fîlma Wenda ye rejîsorê Yewnanî Costa Gavras re xelata Palmeyê Zêrîn parvekiribû. Fîlma Yılmaz Güney fîlmên ku Güney tê de weke nivîskarê senaryo terhîner û aktor rol heye ev in: At, Avrat, Silah, Hesp, Jin, Hefsî Linçek, Bana Kurşun İstemez, Gule li min nake, Pire Nûrî, Keç Nûrî Seyidxan, Aç Kurtar Bir Çîrkîn Adam, Gurên Birçî Mêrekî Nedîtal Nerind.
Umut Piyada Osman 7 belalılar, Hevi Piyager Osman 7 belayan, Kaçaklar firaran, vurguncular rêbiran, ibret sosretî, yarın son gündür, sibê roja dawî umutsuzlar bihêviyan, acı jan, ağıt lorîn, baba bav, hemî di sala 1971. Zavallılar belengazan, arkadaş heval. Çavkanî Wikipedia